ji kovara Nîsan Demokrasiya komînal li ser bingeya azadiya jinê dibe. Dîrok şerê navbera Çînan nîne, şerê navbera komînalîte û dewletê ye. Piskêreka divê civakbûyînê de derketî li ser esasê zayendê çêbûye. Civakîbûna jindayîkê bi karakterê berhevkariyê civakîbûna klanê pêş xistiye. Cudabûna zayenda îzlam û zilambûnê li ser esasê nêçîrvaniyê civakîbûnek ava kiriye û vê yekê ew bi nasnameyekê hegemonîk bar kiriye. Vê nasnameyê civakîbûna xwe destpêrê jindayîkê xesb kiriye. Talan kiriye û kiriye kole. Hemû lêkolîn rastî û heqîqetên antropolojîk, arkeolojîk û etimolojîk nîşan didin ku darbeyekî wiha heye. Ev ji kêşebûyînê derdixe holê. Vê rewşa kêşebûyînê kilan û komînbûyîna ku xwe destpêrê jindayîkê kiriye du perçe. Navê vê jî kêşebûyîn e. Dewleta ku xwe destpêrê xesp û komînê û li ser wê bilind dibe, piskêreka xwezeya duyemîn, qelîştuka dîrokiya di bingeha êrişên komên kujerên kastîkiyê zilamê serdest ku li ser civakîbûna li derdora dayîkjin hatiye avakirin derketiye holê ye. Bi vê qelîştukê civak bi piskirêkekê mezin re rûbirû ma. Xwezeya duyemîn piskirêkekê mezin dijî. Ev piskirêka mezin mirovahiyê dibe cudabûn û berreyekê du mil derdikevin holê. Yek kujerê kastîk serdest ang û kastîkê elît civakîbûnekê tirsinak ferz dike, milêdîn li hember cinawirê kastîk li ber xwe dide bingeha vê berxwedaniyê komîn e, ji ber vê cudabûnê di dîrokê de di navbera şopdarên komîn û kujerê kastîk de şerekî tirsinak hatiye jîn. Ev kujerê kastîk destpêkê li ser jinê, li ser zarok û her cihê ku destê wê gihêştiye mirovahiyê dikşîne vê pergala koletiya hişk. Tarîtiya koletiya ku nikare nîqaş bike, baxa xwe zimanê wê nîne. Civakê di tarîtiyekî wisa de digirin û perestgehan mezin dikin. Mînaka yekemîna derketê holê xirabreşk e. Jin di malê de girtin girêdayê tasfiyeya komînê ye. Kujerê kastîk xwewek kiral xwedawend îlan kiriye. Li hember civaka da yeksalar şer daya destpêkirin, perestgeha xwedawend ji veguheran diye museqqedîn yanî kerxaneyê. Komîna jin a dayektî li hember kujerê kastîk berxwe dide, lê kevneşûpiya Zerduşt û İbrahîmî jinê ji komînê qut dike û dixe mala taybet. Şûreşa arîstokrat ku piştre veguherî di şûreşekê jin xistiye haremê. Kujerê kastîk jinê dixe kole, arîstokrasî jî jinê dixe haremê. Harem karê arîstokrasiyê ye, jinê dike cariye. Cuda şansê jinê nîne, yan cariye yan jî kole. Jin tena serê xwe nikare li berxwe bide, yên ku bi dîroka jin û birdûziyê ve mijûl dibin, pêwîst e van lêkolînan bikin. Ji bo serxistina dîrokê pêwîst e jina komînal derxin holê. Jina komînal çawa dibe? Jin forma jintiyê, zilam jî ji forma baftî û zilamtiyê biavêje. Ger ev bêkirin, wê firtûneyên şoreşî çêbin. Divê zarok ji wek milk dîtin çênebe. Zarok yên komînan e. Çareya ku min dîtê, zewaca di wateya milkiyetê de tasfiyekirin e. Jin ne milk e, hebûnekî azad e. Jin bi vê halê xwe yê milkê tenê ji be di çavê civakê de yan jina hinekan e yan keça hinekan e. Nikare vê jê bibe. Ger jê bibe jî wê vê carê bi çavê jina xirab lê were meyzandin. Ger keçek qaş û dema zewaca wê hatibe û nezewicî be dibêjin di mal demaye. Dayika wê diqehere dibêje me serê keça xwe girê neda. Xwazginiyê wê çê nebûn. Ax wax dike. Hêjarê wê çi bike? Mêrê wê nîne. Zarokên wê nînin. Wekîlê meyze bike. Ser de jî dibe ku navê wê derkeve. Muameleya fahîşeyê dibîne. Cinseltî, zarok, bav em vane bi temamî înkar nakin. Lê tê dîtin ku birdûziya bavûksalar ji felaketan re rêve dike, jinên ku hemû hêviyên xwe bi zarokê xwe vegirê didin jî hene. Zilam jî wisa. Nexweş û psîkopatin dibêjin ger ez nebim bav, ez nabim zilam jî. Diş komînalîzmê ev e. Yek jî li ser dayektî, yek jî li ser bavtiye. Her duyan jî komîn kuştine. Bûyera komîn cuda ye. Di Kurdî komîn kombûn e. Kombûn jî civat e. Hatina bahev e. Gund hîn ji wek komîn tên bîranîn. Kombûn bi awayekî etimolojîk peyvekî ku wateya civaka parastina cewherî û parastinê pêşwazî dike ye. Li rojeva komîna gund ya bi navê jinwar hatiye avakirin, ezmûna jinwar çi ye? Cihê jinên ku zehmetiyan dijîn, ji zilma zilam, heqaretên wî tengav bûye, dixwaze vehesê, êdî naxwaze bibe amûra çîrokên zilamtiyê, çiqas jinên ku ji malbatê cuda bûne, hevberdan kirine, rastî heqaretan hatiye, nexweş û her wekî dîn hebe, divê mirov wan bike komîn, ne hinekê hûnê pir radîkal nêz bibin. Navê wê ew qas ne girîng e. Yani ya girîng
کومینا وکرنه دوی قادن واین هلبرینه و هر وکی دین جه هبن لماله جه که کو جن هوا جی بگرن نینه حقارتان دبینن جنن وسا پرن گر هم و خبات بکن و به خباته که بقاسی ولات روژه بنرخ ام ده آستا دست نشان کرنان ده لسر مدرنیت کابیتالیست سکنین. مدرنیت دموکراتیک جی لهمبری مدرنیت کابیتالیست لسر اساس پاراستن و پیشخستن نرخن جیانا کومینال سازمان بوینا جواکی افاده دکه. بنگه هوی ده کومین ده هیا. هر وها پرگاله که کودنا و دیروکه ده قابله عشیرت مذهب اکول فلسفی کارکر و هر زیده جی جنان ین کو خواه بنرخن جیانا کومینال و گره دای خواست پارتیه چما جبر کمه به بنگه نوین دیروکی و جواکی و دانیه هوله کو ده دیروکا جواکی ده متینگری و یکمین لسر اساس زاینده پیشکتیه کشتنا جنس ده شخص جنه ده قرکرنا چند جواکی بونه آزاده خالا ونداکرنا یا یکمینو بنگهینه لو مجمع ریگزا بنگهین یا سوسیالیست بونه جیان کرنا لگور آزادی جنس جنه دیار کر جن فاکتور اساسی و آواکار و مدرنیته دموکراتیکه دموکراسی و کومینال لسر بنگه آزادی جنه دبه و اف بگشتی کومینالیزمه باشه و اف جهابونه چوا بکار خوابی گینه کومینالیزم آزادی و دموکراسیه جواکا دموکراتیک سیاست دموکراتیک حقوق دموکراتیک دخوازه کومین پیوستی این بنگهین جواکینه خواره و برینه کومین شانه و کوکی جواکا دموکراتیکن هگه شانه ساغلم نبه بدن جی ساغلم نبه لو ما کومین جیانی نخوازه جواکا کومیناله لسر بنگه کومینی تیشه گرتیه لو ما جی ده کومینالی ده اصرار کرن ده مروبوین ده اصرار کرنه واته و چقا زلاله ده ورزانین کو جنه که آزاد یا به کومین نبه هر داری دکاره کومین جنان ورن انشا کرن نرخ جیانی نبه نبه کومینه جن یکسانی کومینال بوینه هگه جن دخوازه نرخین جدست خداوند اینا هاتنه گرتن جاره که دین قزنج بکه آمورا ویا جیونگر کومینا دموکراتیکه ریور آپو